Esma Akbalık, Doğru Haber. Malbat li dinyayê jî li axretê jî ceneta me ye. Belê xwendevanên hêja, di destê me de kelheya me ya dawîn maye. Lê ji bo vê kelhayê tarûmar bikin, dijminê însaniyetê siyonîstên xwe mal ên vê cografyayê dîsa rabûn ser piyan û ketin nav tevgeran. Siyonîstên ku ev 14 meh e li Xezzê bi şerê fiîlî însanên masûm û bêguneh dikujin, pito û pitikên ber pêsîran qetil dikin, qîma xwe bi vê yekê jî naynin. Li seranserê cîhanê weka axtapot û heştpê destên xwe yên zulmê li ba dikin û zirarek mezin didin însaniyetê. A niha jî ji van destan destekê xwe dirêjî kerha me ya dawîn a malbatê kirine, şerê psîkolojîk li dijî malbatê vekirine. Bi rastî ev şerê bi malbatê re ne şerê îro ye, ji xuliqandina însan vir ve şeytan û xizmetkar û alîkarên şeytan beriya her tiştî malbat ji xwe re kirine hedef û armanc. Gelo ji bo çi? Bi taktîk, rê û rêbaza şeytan a ji ber vê yekê ew dikare pir hêsantir seyd û nêçîra xwe bike. Şeytan eleyhî lane rêyek gelek tesîrdar têdixîne rewacê, ew jî ev e, bike qisman, perçe bike û daxultîne, bi vê awayê zûtir û hêsantir malbatê ji hevdû dike. Lewra şeytan û hevalên wî plan û projeyan li dar dixin ku malbata me hem bi devkî hem jî ji hêla derûnî ve hilweşînin. Sênika ku birayên xelqê hatiye saziya şaredariyê herî taybet a xelqê, zimandirêjiyê li malbatê dike ku malbatê xerab bike, bê fedî û şerm ew tiştên ku ne li gor çand, bîr û baweriya malbata me ne dibêje. Baş e, em jê dipirsin, ma tu wek giya ji axê mezin bûyî? Malbatek te jî, dê û bav û birayên te tune ne? Ma tenê sênik e. Ji aliyê din ve kanalên televîzyonan bi bername û rêzefîlman ên ne li gor çand, bîr û baweriya civakê ne, bingeha civakî ya malbatê dike bin hedefa xwe û zirarek mezin dide malbatê. Di vî warî de şer bi malbatê re dane destpêkirin. Bi malûmat û agahiyên şaş û xelet senaryoyan çêdikin, di nav mêr û jinan de bêbaweriyê tesîs dikin. Bi derew û îftîrayan malbatê ji hev dikin. Gelo ev ne şer û herb e ku heysiyet, şeref, namûs, heya û edeba xelqê bin pê dike? Ma ev yek ne şerê psîkolojîk e ku bi malbatê re hatiye destpêkirin? Bi vê awayê dixwazin vê civakê ji holê rakin, malbatê perçe bikin. Her roj perçeyekê ji me diqetînin, hêdî hêdî me dikujin. Lê mixabin û malesef dema ku ew me dikujin haya ummetê ji vê yekê tune ye. Peyv û gotinên heya û edebê bê qîmet dikin, ciwanên me bê heya dikin û ji heyat û jiyanê vediqetînin û ji me didizin. Bi navê azadî û serbestiyê ciwanan li dê û bavên xwe sor dikin. Qîma xwe bi vê yekê jî nanîn, zarokên me yên bêguneh ji bo ji malbatê, ji dê û bavên wan bikin, her cûre projeyan têdixînin rewacê. Ji bo vê yekê jî gelek pere mesref dikin, gelek proje û planên îfsadê têdixînin rewacê. Heta vê civak û ciwanan îfsad bikin, pêşî li projeyên me yê îslahbûnê jî digirin. Lewra ew naxwazin ku tiştên xirakirinê bê çêkirin. Baş e li hember şerê ku li hemberê malbat û zarokên ku cenneta me ya dinyayê ne hatiye destpêkirin, em ê dest girtî bimînin, em ê tiştekî nekin? Helbet nexêr, divê em her tim hêvîdar bin. Divê em dev û deringên xwe hildin ku ciwanên xwe ji lepê wan xelas bikin. Herî kêm weka dijminên xwe em ê bixebitin, lê wexta em dixebitin jî divê her tim hêvîdar bin. Wê toximên ku me avêtine şîn bibin, gilî û şaxan bidin û înşallah wê rojek were ji berfê spîtir û ronîtir bin ev nesla nû. Lewra zarokên me yên ku nimêja sibê ji xwe re dikin dertene, ji ber vê yekê em hêvîdar in. Ji ber vê yekê ev dijminên însaniyetê, dijminê civak û malbatê ewqas nerehet dibin. Belê birayên min ên hêja û bi qedr û qîmet, divê em xwedî li ciwanên xwe derkevin. Qedr û qîmetê bidin ciwanan da ku bibin xewn, xof û tirsa siyonîstan înşallah.